Salvegera we jî pîroz be. Him di rojek wilo taybet û di rojek wilo ku hemî miletên Rojava di vê heyecanê, di vê şahiyê de pîroz dikin, em vê salvegera we jî li we pîroz dikin. Ji ber ku qenata yekem e ku di hemî qadan de cihê xwe digirin. Ji xwe îro roja 19 Tîrmehê li tevahî gelê Kurd li Rojava pîroz be. Ji ber ku îro roja vejîna Kurda ye. Îro roja ku her kesî ku li vê dekê di nava 13 salên borî jî 13,000 şehîdê ku hatin dayîn jî ne tiştekî hesan bû ku 13,000 malbat jî li kêleka xwe malbat girê dabin. Îro her kes li vê derê cihê xwe di şahiyê de digire, bi moral, bi coş, bi hemêzkirina hunermendê me ji derve jî niha ji xwe halê hazir li Parka Azadî wek asta Cezîre jî em li sê navendên sereke vê moralê li dar dixin û vê coşê jî li dar dixin û vî gelê jî hemêz dikin. Di serî dil we û li hemî gelê me jî pîroz be.